Bajarê Qamişlo îro sedsalî ye. Piştî Peymana Lozanê û perçekirina sînoran di bîstê tebaxa sala 1926 an de endezyarên Ferensî nexşeya bajarê Qamişlo bi awayekî nûjen pêk anîn. Lê beriya nexşeya nûjen jî li derdora ava Çemê Ceqceqê û bi taybet li taxa Qudûrbek pêkhateyên herêmê dest bi jiyanê kirine. Qamişlo cêwiyan sêbîna Bakurê Kurdistanê ye û li derdora wê bajarên weke Hesekê, Dirbêsiyê, Amûdê û Dêrikê hene. Qamişlo di dîrokê de bûye landika li hevcivîna rewşenbîr, siyasetmedar û hunermendên Kurd. Ji lewra li vî bajarî gelek berhemên kurdewariyê pêk hatine. Qamişlo bi bajarê evîn û serhildanê jî tê nasîn. Di sala 2004 an li vî bajarî Kurdan li dijî zilma rejîma Be'sê serî hildan. Cara yekem jî di çileya 2004 an li vî bajarî yekem rêveberiyeke xweser ya Kurdan hate avakirin. Qamişlo bi tax û bazarên xwe yên weke Hilêliyê, Enteriyê, Sûka Izra û ya Tirkan navdar e. Her wiha balafirxaneyeke navdewletî li başûrê bajarê Qamişlo jî heye. Sed salên tijî bîranînên xweş û bi êş derbas dibin. Tevî zehmetiyan jî Qamişlo her bajarê bi hevrejiyanê maye.